Amed! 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 Bravo, bravo, bravo! Şilî barî bo pê re hat dewar ajot kire devê newalî sê tanê me roda bere me dewarê dinî zor zor xelas kir. Layna kêrsê ye, wê xazmanê ye. Dêwêr wî yalî ma nîvê vî yalî ma. 24 dewar orta vê de ma milet hat nî yardimî da me. Erê miletê gundî hat. Rengê dereng hat. Tam negihîşte me. Me dewar xelas kir paşê hat. Ê destekê bide me yardimê bide me. Dewletê got ku ben marasyoyê bînin. Got cesetî bûnin ku em ê yardimê bidine we. Ew Yoyla Kêrsê ye. Navê gund Yoyla Kêrsê ye. Av lê hat, xera bû. Wan dema mala me ber çû. Gulka me rû çû me girt. Qaza me çû. Heyan ki çû telef bû. Em azad diçûn. Anî de av lê hat. Eva mala me xera dibû. Vira çi ew vira korpî û korpî bir. Borî avêtûnê borî bir dewletê çêkir bir. Xera 12 meriv dibirin. Cangê milet telef bûn. Bor heyan telef bû. Gulka me rû de çû. Az da dibir, heyanê me gi dibir. Mala me ji wele telikê de ye. Xwedê em mirecet dikin dewleta me kurpikê çêke, me re tiştekî bike. Çi dixwaze em dê bira xaniyê me poremîş ke, kurpikê bira çêke, carekî lê bike û careke dî jî lê bê mala me gişkî biwe. Canê me telikê de ye, em telikê de ne. Û şev cara şilîk bibare û şevî Me pê ve mala me gişkî biwe. Ra av dihat, av devamlî tê. Zehf dihat, qase îcar na, îcar lop xerab kir. Îcar bol hat. Heyanê me pê diçe. Mesela çi heyanê me ber hebe hildide diwe. Em dixwîn bira dewlet me re kurpikê çêke, yalê mala me kurpikê çêke, tiştekî bike kî em telikê dane.